Îro dorê saet dudiyê de du kêm heft deqe bû. Êrişê hovane yê dewleta faşîst yê Tirkiyeyê dîsa li ser wargeha Şehîd Rostem Cûdî Mexmûrê çêbû. Germa nîvro de her kes di malê xwe de evana êrişî ser wargehê kirin, nava sifîla de di nîveka kampê de bombardûman kirin. Em van bombardûmaniya em şermezar dikin. Em gazî Neteweyê Yekbûyî dikin ku li erka xwe xwayî derbikevin, van qetlîamê li ser wargeha me qebûl nekin. Ev milete li ber zulm û zora dewleta Tirkiyê reviyaye hatiye vêrê. Belkî ev e eva belkî kampa neh kamp e ku em diguhirin li ber zulma dewleta Tirkiyê. Îro li vir jî dîsa bombardûmanekî ku îro rû dayî. Her carekî ku bombardûman dike her kesek çavê xwe jê re digire. Sibê qetlîamê mezin bi serê vê kampê de were berpirsyar hikûmetê Yekbûyî ne. Dewleta Iraqê ye. Me digot hikûmeta herêm ev du sal e embargoyekî hovane li ser me danîne. Dîsa jî têr nabin bi bombardûmana îro vê wargeha sifîla, penabera, jin û zarok û kal û pîra bombardûman dikin. Em wan şermezar dikin. Em gazî dinyayê teva dikin. Em gazî gelê Kurd dikin rabine ser xwe ku şermezar bikin ku li wargeha Mexmûrê xwayî derbikevin. Wargeha Mexmûrê wargehekî sifîlan e, wargehekî jin û zarok û extiyar tê de jiyan dikin. Em dewleta Tirkiyê em şermezar dikin. Em dîsa jî dibêjin bira dinya tev rabe çavê xwe veke vî miletî bibîne. Danzdeh 13,000 însan tê de jiyan dike. Êdî bes e, êdî bes e, êdî bes e. Ev cihê bûye lê çêbûyî, cihê parqa zarok e, çin li wê dê rojane li wê panê topanê dikin. Em hêvî dikin hikûmeta navendî û ya Iraqê bên temaşe bikin, vê vê hewanda xwe bînin ziman. Em şermezar dikin vê êrişê ser me, ev salana vê êrişa serê me tînin, em şermezar û rûreş dikin. Bîranîna şehîdan ronahiya rêya me ye. Gelê wargeha Şehîd Rostem Cûdî, dayik û bavên şehîdan, xwişk û birayên şehîdan, gelê berxwedêr û qehreman. Armanca meşa me ya îro şermezarkirina êrişên li ser gelê me ye. Di jiyana me penaberiyê de 28 salên derbasbûyî de dewleta faşîst ya Tirk hevkarên me Kurdên xaîn hêzên emperyalîst NATO piştgiriya dewleta faşîst ya Tirk kirine û li ser gelê me gelê Kurd ê azadîxwaz ê berxwedêr ê ku ji bo mafê xwe tekoşîn dide qetliam û qirkirina pêk tênitin. Weke dilopek ji behrê gelê Mexmûrê berxwedêr ê ku ji bo mafên xwe yên rewa pey dozê ketî gundê wê hatî şewitandin. Mala wê hatî xirabkirin. Xizm û kesûkarê wê hatî qetilkirin. Ji ber polîtîka Tirkiye înkar û îmhayê em neçar man beriya 28 salan terka war û babikanê xwe bikîn. 28 sal jiyana penaberî de Bi destê dijminan, bi destê xayînên xwe firoş, bi sedan hemwelatiyên me ji Bihêrê heta Mexmûrê li. Qetro Sindînava li Nerdara hatin qetilkirin. Lê belê ji roja destpêkê heta roja îro wek gel li ber xwederê Mexmûrê, wek dayik û bavên şehîdan, wek şopdarên Rêber Apo tu car, tu deman me gav şûnde navêtiye û em ê tu cara gav şûnde neavêjîn. Pêwîst e tevayî gelê Kurd baş bizane. Tevayî dostê gelê Kurd baş bizane û dijminên me ê gelê Kurd jî baş bizane. Xayînên xwefiroş jî baş bizanin. Ev êrişa niha li ser gelê me çêbûyî ne destpêk e ne jî dawî ye. Ew roja me gundê xwe hêlayî em pey doza rêbera xwe ketîn. Em pey doza şehîdê xwe ketîn. Me zanî vê riyê de mirin heye. Me zanî vê riyê de nexweşî heye. Me zanî vê riyê de em ê bi zorî zehmetiyên gelek mezin rûbirû bên. Lê belê ruxmê vana me hemûyan zanî jî em ketin vê riyê. Em ne poşman în, em serbilind în. Êrişa ku îro li ser gelê me, gelê Wargeha Şehîd Rostem çêbûyî ji bo îrade şikandina gelê Mexmûrê bû. 28 salan Wa îro di gelê xwe, gelê Mexmûrê neşkênan. Em ê tu caran weke Mehmet Tunç gotî çok nedeynîn. Wê êrişê wan me ji doza me, me ji nasnama me, me ji çanda me, dîroka me nede dûrxistin. Ev êriş îro di gelê me, boriya gelê me ya bi dozê, ya bi rêbertî, ya bi şehîdan wê xurttir bike. Em va êrişan şermezar dikîn. Hemû hêzên hevkar, taybetî ew axa ku em lê jiyan dikîn hêza Iraqê. Va çend caran me daxwazê xwe ji hikûmeta merkezî ya Iraqê re kir. Bi nivîskî bi devekî, bi hevdîtinan. Neteweyên Yekbûyî ê ku em bin sîwana de dijîn. Yê ku berpirsiyariya me li ser wan e, berpirsiyariya jiyana me li ser wan e. Her niha bi dehan caran ew êriş çêbûne, lê belê ev êriş bi bêdengiya wan, bi hevkariya wan nerawestane. Em ji vir wek gelê Mexmûrê, wek gelê Berxwedêr, gelê Rêber Apo dubare îradeya xwe dînin holê. Dubare baweriya xwe ya bi dozê dupat dikin. Helwesta xwe raber dikin. Çavê we derkeve. Hûn çi ji xwe bikin? Kijan cûrên êrişên qirêj û ser me de bên? Ne yek fîroke bi dehan fîroke em ê bên. Hûn ê me ji vê dozê nedin dûrxistin. Heya em bi Erdogan û Bahçelî nedin windakirin, heta em çok bi wan nedin danîn, wê berxwedana gelê Mexmûrê pêl bi pêl, pêngav bi pêngav mezin bibe, mezin bibe heta azadiya Rêber Apo, heta azadiya Kurdistanê. Di encama keda bi hezaran şehîdan de, xwîna pakrewanan de bedelên pir giranbiha, rûmetên pir mezin de destxistin. Îro dijminên me dixwazin van rûmetê me ji holê rakin, va destkeftê me ji holê rakin. Pêwîst e gelê Başûrê Kurdistanê taybet gelê her çar parçeyên Kurdistanê dostên me vê baş bizanin. Metirsî mezin e. Lê belê eger gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê li çar aliyên cîhanê dengê xwe bi gerîla re bi Rêber Apo re dijî dagirkeriyê bike yek, wê ev planên wan ên qirêj têk biçin. Wê serkeftina gelê me be. Berxwedana me heya serkeftinê wê berdewam bike. Wê êrişên Erdogan û hevalbendên wî tu caran me ji doza me, rêbertiya me, gerîlayên me, meşa me ya rûmetê neda paşxistin. Wê berxwedana gelê Kurd, berxwedana azadîxwazan, berxwedana gerîla beramber de serkevitin. Em dubare va êrişan şermezar dikin. Bê serok jiyan nabe.